Divê ev tiştê ku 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 tev demê nêt kiriye di kantonê çêke divê giş yanî bisekinin heta ge ev îtîfaqiya Dihokê xalê wê giş bi cî bên. Îtîfaqiya Dihokê xalê wê xuyan û bêlînê di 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 hemê cewaniba de canibê leşkerî, canibê lê rêveberiyê. Wê komîte çê bibin, wê lîcan çê bibin. Ev komîtana wê hemû tiştî vegerînin. Eqdil îctîmaî mesela wek dibê her sê kanton wê bibin kantonek, wê bibin îqlîmekî îttîhadî. Ev tiştana giş wê çîk bibin. A du da yanî em xerîb dibînin di van zirûfê ge di gelek deverê yanî kantona Cezîrê di şer û pevçûn hene îro wek dibê Miletê me li Til Temir û deverê wê û gundê wê giş penaber bûne, menatiq nîdin. Hev hevalana musirr in û li vê tewqîtê di wê ev yanî hilbijartin çêbibin. A sisiya mesela yanî yanî ê ge ev biryar stendine ku wê van hilbijartina bi cî bînin. Bi rastî em dibînin biryara wan biryarek çewt e dijî xalê Îtîfaqiya Dihokê yê. Ev biryar divê bê sekinandin, wê çaxa ge berdewam bin di vê gava xwe de, ê me ji teref xwe de em biryara me wek encûman xuyay û bêlî ye em ê merceiyê bisekinînin û ev hevpeyvînê ge çê dibin di hundirê Îtîfaqiya Dihokê de wê giş bê sekinandin, ev necediyeta wan tê xuyanî kirin, em bangekê ji wan re dişînin ê ge ev biryarstendinê biryara xwe bisekinînin û jê vegerin. Her wiha em bangekê ji miletê xwe jî dişînin, divê kes nere ser sindoqê întîxabê ji ber ev qerar qerarek çewt e, dijî yekîtiya miletê Kurd e, naxwazin ev yekîtî bi cî bê û ev mesûlî yanî heta raîl îtîfaq jî divê mesûliya xwe hilînin di vê meselê de û ev mesele bê sekinandin.